Sıhhatı. Şahane. Tamam lütfen. Tahtsa ودينو عم عجي قد كنا عمري كندرة چال رويا عمري خيارة چال رويا چال رويا دو دبي وفران شكي تاول دكنا واجي ما في بوش شلون معناكو بسری به به پویزه شخر پویستون هوبینه یعنی او که دخوی امین شیخو ji gundê Gobalakê me ez vê bû 43 sal ne ez zewcê me ez ji gundê Toremînim ez hatime gundê Gobalakê ye Xwedê min emrî min jî dibê 54 sal in. Pêşiyê de xêrhatina we hat dikin em dibê hûn xêr hatin. Em jî dixwazin ku heval batana me jî şûr bikira. Li ser yanî her sal baran tune bû. Av tune bû. Ên me ku bîstan dîsa biçandana. Ji bo çi ji bo avê erd neşifî bû. Elhamdulillah îsal Xwedê rehm kir baran pir bû. Baran heta rê hîro hîn baran maşallah heta çend rê berê dîsa baran ba me bariya. Me giyan her însanekî her malekê qosî kane li ber xwe xizayê malê xwe çê dike. Bîstan ba xwe çandine. Xizmetî bîstanê xwe dikin. Em karê xwe bi nola got demê xwe bi bîstanê xwe karê xwe li ser malê em karî malê xwe ser bîstên çê dikin. Em dê xizayê malê xwe em jê çêkine, eşkirinê malê xwe jê bikine. Em dibêjin nola got hûn ez dibê bi xêr hatin, em xêr hatina we hemiya dikin, em dibêjin yanî hîsal demê me pir xweş e, pir rind e, ji gorî baranê her sal maşallah erd tune bû, zo tune bû. Hîsal zo, mûsim, dor, ber, gişkî şebab e, gişkî rind e. Em dibê Xwedê bike îşallah nola got va dûm rindî herê. Em dûm xweşiyê de bin, dûm rindî herê. Ji bo çi? Ji bo em her însanekê dilê xwe ji dineyê mirî ye. Dilê xwe li ser her tiştî yanî dilê xwe mirî ye. Bes em niha guhê me li ser e, em dibêjin hîsal xwezayê malê xwe, em xizmetî malê xwe dikine, em xizmetî eya xwe dikine, em dixwazin bîstanan xizmetî kar û malê xwe dikine. Em dixwazin hîsal yanî bi kêfî me jî em dê yarê bi kêfî me dûm xweş bê. Her sal lola got em dûm kêfxweş bin. İnşallah hîsal Xwedê li alemê rehm kir ya Rebî tu dûm li me rehmê bikî. Em hîsal pir bi vê baranê û vê ewê bi xwezayê erdê torşê, torş diçêrê. Biznaka kurî min heye wela em sibê ji xwe re der nola got dikutin lê dinêre wela têrş li erdê gihoyî yoylî me pir e. Gundî me ên torşê xwe torş milet peydo kirî kiriye. Î çêlekê xwe hene, î dewarê xwe hene. Gelek malan dewar torş pez hewandin ji bo hîsal yoylî me li erdê pir e. Ji bo çandinê zadan û dor û ber li erdê nola got yoylî me pir e. Milet hîsal gelekan çandinî kir. Her însanek karî xwe nola got bi niha ez bi xwe dor li dorê biyê ez ser dorê gobilekê li ser dorê biyê me. Ez hinekî wextê xwe bi bîstîn re derbas dikim. Ez tolê jî karê min ê ew ê ji hebe ê doro ji hebe. Ez dorim karî nola got nêv doro jî ez xizmetî doro dikim. Dorê doran wê niha cût bibe ye ez ê dorê doro vedime. Ema li wê derkê jî pê re sîtîr werê av dine. Di vî karî de mijûl dibim. Ê gundî me jî hinek wan çêlekê xwe hene. Ji çêleko re nola got çêlekê ro dikin, gihê dikine ber ew dikin bi vî karî bi torşê xwe re mijûl dibin. Îsan heye mersele dîkan jineke curî me heye dîkana xwe heye kulfetê xwe re dîsa vî re dibe alîkar. Kulfetê xwe darê jê re xirî tiriye tê zorê xwe tirine ew jî dîsa kulfetê xwe re dibe alîkar. Yanî jinê gundî me gişkî hemû îsan ha hemû jin bîstanan ha vê wextê de gundî me tevayî bîstanan. Gişkî bîstana çê dikine. Gî bîstana dorê zek dikine, dorê tiji dikine, dorê heke dikine. Mana xwezayê malê xwe. Em vî karî dikine. Hemen bu kalıba ke havalara değil. Ha şöyle bir kadar. Jinan kê berê çi derbas bû? Berê me tevin û teşî bûn, ten ten bûn. A me dikir me jiyana xwe pê derbas dikir. Anha jiyanê me kê bi gulê bê, bi bîstên bê, bi vî rengî em jiyanê xwe derbas dikin. Dorê darekê em berdin gîho hebe dorê pak dikin. Lê wela em dibîn niha xweş e lê tema devê me tune. Tema devê me hinekî tune, em hinekî çikî ew in, bêkêf in. Erê. أما الوحيدة من النوم داوي نفسه. Navê min Wehîde ye, Wehîde Emîn, Bozan Heşaş. Ez Zekerî ne niha hûn, we gunda Zekerî. Min teqrîben 60 e. Em dibînin o dawar e, gund va gunda gî dewîr xwedî dike, penîr dike û penîrê xwe mesela min qedandî ez niha jî germ dikim seba malê yanî em bîş xwe re dikilên dikine xedadê dikine rûn. 30 sal pir xweş boriya û şeba boriya û xêr û berekete pir e û rind e yanî. Boran zêde bê rind e û dewar têr dixwe û bes borana kêm bê jî û zehmetî ye û meselen. Ev xwe vedikim û radibim karî mal dikim paşê jî îşî dewîr û radibim şîr germ dikim û meselen vê sibê zû rabû dew kilan û min dew qedand hêja şîr germ kir. Tê naçînim wela ê me dewar heye ez nikom bîstîn biçînim û ava me jî tune ye em nikom bîrê jî lêxînin. Dewîr hîsal biha ye yanî dewarî biha ye. Ê wela ez nizan bes biha ye ez zanim dewar hîsalî biha ye. Wela devî pêncokî heye ez bîm. Ê tehmê xwe xweş e, kolî min rûnî mala hez dike, mesela em penîrî destê xwe dixwin. Min bi xwe jî berê tew nekiribû, bes ez hatim li vê derê xwesiya min dikir, ez jî hû bûm. Anî ez hû bûme penîr jî, ez hû bûme şîr jî, ez hû bûme dewîr jî, yanî bes ez nizan bidoşim. Ez hû nebûme dotinê. Bûkê min dike, berê qîzê min dikirin, qîzê min çûn bûko min dike.